پشتی به دستخستنا شارەداریان لە ئامێدێ سێ هەفکرێش ئانگۆ باخچەیên zarokan ê bi navê Zarokistanê hatin vekirin û li vir zarok bi pirzîmanî tên perwerdekirin. Ev zarokên Kurdin lê ji çarî yekê wan jî bi Kurdî nizanin. Mixabin zarokên ku tên em dibînin ji sedê heştê wê bi Kurdî nizanin. Yani ev çima mijarekê balkêşe ku em dibêjin asîmilasyon 10 salan da çi qas koribûye hatiye çi astê ku îro em dibêjin bingeh bi zimanê dayîkê ye lê zarokên ku tên jî mixabin ji zimanê dayîka xwe dûr ketine. Gelo mamoste rastê çi zehmetiyan tên. Ya ji xwe dibe mamoste ez fehm nakim. Dibe tu kîjan zimanê daxivî. Yani zarok bi zimanê xwe dûr ketibûn. Nizanin zimanê wan e, zimanê dayîka wan e. Em ji malbatan dixwazin hêvî dikin û em dibêjin bira bi zimanê xwe zarokan ra biaxivin. Ev dayîk bi Kurdî jiyane lê gazindê wan hene ku dibêjin rewşa Kurdî gihîştiya asta bi xeter. Rewşa Kurdî ne baş e. Tu bar bike em ê hêdî ew ê zimanê xwe bêjbîr kirin û ya jî dikin bela dayîka. Dayîk herkes dayîk dibistan e. Herkes bê dibistanê ziman bipeyve li mala xwe de ew va zimana îşallah bi pêş keve. Xwedê law ana li vir civaka me ne serbest e, em ne rehetin. Kes band nade berdevê me. Belê wallahî gelek malbatê me bêne axivin. Zanin jî ew ê roja ez û yekî melserê nîqaş kir. Law çima? Cî ku bu em li vir de civaka me em xwe bixwene em çima bi zimanê xwe nabêjin? Li Tirkiyê di sala 2012 vir de li dibistanên navîn heftê 2 saet weka dersa bijarteya Kurdî perwerdehiya Kurdî tê dayîn. Li gorî Sendikaya Memûran Memûrsenê di nava 14 salan da tenê 42 mamosteyên Kurdî dest bi kar kirine. Sazî û dezgehên çand û zimanê her wiha partiyên siyasî jî dixwazin ku Kurdî bibe zimanê fermî ê perwerdehiyê. gelek yani bi sadan ziman û zarava bi tenebûnê ra rûbirûne. Bi taybetî jî daxwazên statûya ji bo zimanê Kurdî û perwerdeya bi Kurdî bi ta awayî qebûl nake. Bi gelek polîtîkayên cuda ji xwe asteng dike, dorpêj dike ji ber wê çendê jî pirsgirêka zimanê Kurdî di vê pêvajoyê da pirsgirêkeke yekemîn û serekeyek Kurd divê bê çareserkir. Komela me derê li Amedê hindekarên Kurd perwerde dike. Rêveberê Komelê dibêje sazî û dezgehên Kurdî bi salan e tekoşîneke mezin didin lê ger nava civakê de hişmendiya ziman çênebe ev tekoşîn wê vala here. Ew qas ket, ew qas wendayî wê vala here. Divê em zimanê xwedî derin zimanê me kesayetiye me. Zimanê me çermê me, zimanê me hebûna me her tiştê me yani ziman tune me em çawa Kurdin. Rêveberê Şaredariya Peyasê destnîşan dike ku divê ji bo geşkirina Kurdî şaredarên Kurd li hêviya dewletê nemînin. Digel ku balê dikişîne ser astengiyên yasayî û aborî lê dibêje erka şaredariya Kurdan ew e ji bo Kurdê xizmetê bikin. Şarevaniyê me rêveberiyê xwe cî divê derê çi derfet ve birav be. Yani dikare polekî veke bira polekî veke. Dikare du pola veke bira polekî veke. Li hemberî wîkayî li ber xwe asteng çêneke. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.